Digel kontrolkirina Şingalê rêveberiya rêkûpira hewl det ewan carê ke çekdarên DAIŞ nav birî dubare nûjen keteve. Her DAIŞê tişta pêwîst kir û tişt peqandin û nehêla her wisa xaniya, cisra, çi tişt bo yanî xelkê medenî nehêla. Hemî tişt hindî tiştê pêwîst peqandin. Vê gavê hikmeta herêmê wê bi dîv me de têt û wê çêdikit û. Li Rojavayê Dîcle ta ku Şingalê rêveberiya rêk û pira heta niha çar pir dirist kirine. Endazyarê pirê jî dibêje her devereka destê me bigehîtê û pêşmerge kontrol kiribît em dê kar tê de kin. DAIŞ'a paqand bûbû. Ev e em ê dihatîn dest pê bikin cisrekê dayîne ser. Hemûla wî jî dê heta ku 85 tonna rake. Dirêjiya wî jî 23 metre. Vêca em dihazirîn her şûlek hebît bêne me mirovî em dê çîne wê rê. Ew xizmetên Rêveberiya Rêk û Pira û Hikûmeta Herêma Kurdistanê lê navçeyêt kontrolkirî pêşkêş kirî. Heta niha bê taklanane li ser xerciyêt wan e. Bê gotina Rêveberê Sexbêkirina Rêk û Pira li Duhokê. Heta nûke Hikûmeta Iraqê bi çi renga ya harîkar nebûye bi gel wan. Çu para şîşe rexê Hikûmeta Iraqê ve nehatiye tirxankirinê. Ev bi rastî îhtimala budceka taybet e yanî bo va karê tenê çi li rexê cenabê parêzgerî bit yan jî ji rexên ku ew parê tête tirxankirinê bo berokên şerî. Û li ser astê Başûrê Kurdistanê rêveberiya rêk û pirên Duhokê wekû rêveberiyeka mîrî zortirîn şehîd dayne, heta niha jimara bûyne sê kes. Lê her navçeka DAIŞ bi cih hêlabît a sewarêd xirabkariyê li paş xwe hêlabûn. Li ew cihên pêşmerge gehiştiyê êkser rêveberiyên hikûmî jî hewl dan avedaniyê lê bi cih bikin. Karwan Elî Rûdaw, Rêya di navbera Tilehfer û Şingal.